Salvegera çardemîna şoreşa Rojavaya 19 tîrmehê bi şahiyekê li bajarê Dirbêsiyê hate pîrozkirin. Di şahiyê de soza parastina destkeftiyên şoreşê hate dayîn. Şahî bi diruşmeya bi rihê 19 tîrmehê em ê mafê gelê Kurd misoger bikin û Sûriyaya Demokratîk bikin li parka Şehîd Zevîn hat hildarxistin. Di şahiyê de ji rêveberên nivîzgeha jinan AP'yê de ya bajarê Dirbêsiyê Abîr Hesen Axivî salvegera şoreşê pîroz kir û bi bîr xist ku şoreş bi pêşengiya jin û ciwanan li Kobanê dest pê kir û belavî herêmên din ên Rojava bû. Piştre Koma Şehîd Xebata Tirbespiyê hunermend Comerd û Selman İbrahîm stran gotin. Beşdaran li ber stranan xelekên govên dê gerandin. Roja 19 tîrmehê Çirûskayê kemîniyê got li bajarê Kobanê hat li derxistin û li bajara tevahî belav bû dema got nîzama Be's hilweşiya û her kesî îdinê doza azatiya xwe û doza mafê xwe kirin. Şoreş hat li derxistin li Rojavayê Kurdistanê û heta roja îro jî berdewam e. Bi îradeyekî xurt, bi tekoşînekî mezin, her em bêjin YPJ û YPK hat avakirin, rêveberiya Xweser hat avakirin, di hindirê şoreşê di gelek saziyê me hatin avakirin. Wek jin xwe isbat kir di hindirê şoreşê jî çawa wek li hemberî Daeş em bêjin ew jina got li hemberî Daeş sekinî û ew Daeş te nekir. Ew hêza xwe bi ew quweta xwe bi wê îrada xwe niha li tevahî cîhanê deng vedaye. Ew jî bi keda em bêjin salayê. Ne tenê 19 tîrmehê, Çirûska wê yekemîniyê berî 5 salî got li Çiyayê Azad hat vêxistin û heta ana jî berdewam. Şixwe wetê ku mirov mijara 19 tîrmehê bêjî gelekî dirêj e ama rojek pîroz bû, rojekî berxwedanî bû bi hezara şehîd hatin danîn bûn qurban ji bo vê axê ji bo hem ji bo netewa gel hem ji bo biratiyan gela hem ji bo yekîtiya gelê Kurd. Em vê rojê li tevayê gelê Kurd pîroz û bombara dikin tevayê xelkê cîhanê. Em hêvîdarin pêngava 19 tîrmehê bi vê rojekî azadî, rojekî aşîtî biratiya gela çê bi vê azadiya rêber ap û fîzîkî. Yani em karin bêjin ev roja ku hatiye pîrozkirin û hatiye vejandin ji bo aşîtiyê bû, ji bo biratiyê bû, ji bo avakarina welatekî bû. Kurd, Arab, Siryan, Ermen hemû pêk hatî di Rojavaya Kurdistanê de û dervê Rojavaya Kurdistanê de yani em jî bêjin ji bo biratiya gela yekîtiya Kurda çê bibe ev roj bibe rojekî azadî, bibe rojekî aşîtî, bibe rojekî roja biratiya gela.